Em baş dîmenên gundên Sêbîrkan e. Gundê Sêbîrka dikeve qibleyên bajarokê Dirbêsiyê bi nêzî 12 kîlometran. Navê gund hatiye ji ber destpêka gund hat avakirin. Sê bîrê kem li gund hebûn. Hejmarê gund 25 malbat in. 25 qandî wan jî li bajarokê Dirbêsiyê û Qamişlo û Hesekê û li Ewropa jî pirî wan jiyan dikin. Xelkên gund ji malbata mala Elîko ne. Ew bil asl hîskî ne. Malbatek cuda jî li nav wan jiyan dikin malbata mala Şêx Mûse. Ew jî dibin xalanê gund. Miletê gund debara jiyana xwe bi çandiniyê û bi xwedîkirina pez jiyan dikin. Li rojavayê gund, gundên Sêbîrka jor dikeve, wek niha hûn dîmenê wê dibînin û lê çiyayê gund, gundên berkevirê ne û li qibleyê gund, gundê Cirnê reş e û lê rojhilatê gund, gundê Tilkember e.